Ji qadên Newrozê dema we xweş be temaşevanên hêja. Anha jî em ji yek li qadên Newrozê ne taybet li Taxir Bazar ya bajarê Amûdê ku îro li vê derê gel bi coş bi heyecan berê xwe daye vê qadê ji bo ku Newroza xwe pîroz bike. Xwe me dît jî 21 Adarê Rewşa hewayê çawa bû lê careke din îro gel bi moral bi heyecan hatiye berê xwe daye qada Newrozê ji bo ku Newroza xwe pîroz bikin. Ne tenê pêkhateyên Kurd in êdî îro tevahî pêkhate ji tevahî bajarên Rojavayê Kurdistanê berê xwe dane vê qadê ji bo ku Newroza xwe li vê derê pîroz bikin. Ji xwe di nava şahiya Newrozê de ya bajarê Amûdê taybet wê gelek stran em bêjin govend werin gerandin her wiha Wê li ser navê Rêveberiya Xweser jî li vê derê ji vê qadê axaftin werin kirin û peyama Rêbertî jî wê li vê derê were xwendin. Rastî jî ger hevkarê min î kamîrevan dîmen de bide xuyakirin bê îro çawa hemû gel ji em bêjin zarokan bikire ta kesên 70 salî îro Bi cil û bergên xwe bi bilindkirina alayên rêveberiya em bêjin xweser, QSD, YPG, YPJ berê xwe dane vê qadê ji bo ku Newroza xwe pîroz bikin. Ana jî ez dixwazim peyamekê werbigirim. Newroza we pîroz be. Îro ji peyamên we çi ne bi vê boneyê? Di serî de peyama me Yani ji bo Newroza 2026 a ev vê Newrozê li mirovahiyê, li însaniyetê, li hemû cîhanê em pîroz û bimbarek dikin û li girtiyê zîndanan û rêberê rêberan Serok Apo û hemû şervanên di çeperên şer de ku vê herêma me diparizin e Newrozê li wan hemiya û li we û li temaşevanê we jî pîroz û bimbarek dikin. Ê Newroz bi xwe wertaya Newrozê rojekî nih e. Rojekî nih bi hindûdekî nih e. Sersala sersala gelê Kurd e yanê û sersala mirovayê em di heqîqetê de werin ev sal em dikarin bijin di berî vê bi 2638 sala da Wekî rojê îro çawa rûnayîk dayê Rojhilata Navîn tevayî Newroz hate lidarxistin bi agirê ku li ser kela Nênewa hate vêxistin ku bi tekoşîn û berxwedaniya Kewayê Hesinkar ku li beramberî hembera Dehoka ku Newroz û hilweşandina zilma Dehoka Newroz geş kir ji wê rojê de heya roja 1982 ya carekî din Newroz nûjen kirin. Ew jî bi tekoşîn û berxwedaniya Mazlûm Dogan di hundirê zîndana faşîzma Tirkiyê de ji dewletên dagirker re va gotin, Hûn nikarin agirê Newrozê vemirînin, hûn nikarin rûnayiya me vemirînin. Li ser vî esasî ez ê carekî din va rûnayiyê û Newroza Ku ji 2038 de heta roja îro hatiye ez ê carekî din biparizim li ser ve esasî di berxwedaniya di hundirê zîndana de bi darkê kirbî carekî din agir bi bedena xwest û got ronayî da mirovayê tevayî. Îsal em bêjin cudahiya Newrozê çi bû ji salên derbasbûyî taybet me dît jî li Efrînê jî wekî koçberekî Efrînê îro di bajarê Amûdê ye. Îsal gelê Efrînê dema ku Newroz pîroz kir hestekî çawa li gel we çêbû? Ê tabî kî em wekî xelkê Efrînê ne yani lezal hinekî em li vir in lê dilê me li Efrînê dide û gelê me li Efrînê jî cara yekemîn yani li hemû çayên Efrînê agir hate agir hate vêxistin agirê Newrozê yani agirê rûnayiya mezlûman û kewa li çayên Efrînê geşta û ji bo vê yekê jî em jî li Amûdê jî îsal geş daye. Ser vî esasî jî em vê cejnê li mirovayiyê û li gelê Kurdistanê tevayî pîroz û bimbarek dikin. Spas ji bona te. Ser çavara ser. Belê temaşevanên me ev jî peyamek bû ku îroj gel bi coş bi heyecan berê xwe daye qada Newrozê ji bo ku Newroza xwe li vê derê pîroz bikin anha di van kêliyan de li bajarê Hesekê, Tirbespiyê, Qamişlo û Dirbêsiyê jî gel berê xwe dane qadên Newrozê ji bo ku Newroza sala 2026 an pîroz bikin. Saet xweş xalo.